Dembaş. Ev gundê Bozhemo ye. Ev gund bi xwe kes lê nemaye, tiştek lê nemaye ji pêvî kavilan. Nêzîkî Kobanê dikeve ji hêla rojhilat û li bakurî rojavayê Çelebiyê dikeve. Xelkê wên yan nişteciyê wên jê bar kirin çûn gundê ku li ser riyê sereke dikevin û çûn bi alî Helebê de û piraniya wan koçberî Ewropa jî bûne. Kes lê nemaye lê xelk diçêne ji bo seyranê bo wêna bigirin taybet di buharî de û gundê derdora wê jî di buharî de tên ji bo gogê tolkê û xerdelê jî ji xwe radikin ew jî di dema buharê de bi xwe ev agahî ji rûpela Şîraz Mihemed û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Ebdullah Kolo spas ji we re.